من bi pend û planên we re serî dernexist. Ev bû dert ji min re. Lê min jî serî li ber we dananî çok neda erdê. Bila ev jî bibe dert ji we re. Seyid Rıza di sala 1862 de li Bakurê Kurdistanê li bajarê Dêrsimê tê dinê. Seyid Rıza li ba alimek navdar Mihemed Alî Efendî perwerdeya xwe ya olî û zanîstî dît. Navê bavê wî Seyid İbrahîm e. Piştî wefata bavê xwe tê li Exdadê bicî dibe û li şûna bavê xwe rûdinê. Li zanyarî, erk û seyîdiya bavê xwe xwedî derdikeve. Kesek gelek netewperwer e, ji gelê xwe pir hez dike. Li hember zilm û zordariya dewletê serî radike û dibe serokê serhildana Dêrsimê. Heta dawiya emrê xwe serî li hember zilm û zordariyên dewletê danayîne. Piştî komkujiya geliyê Zîlan 6-7 sal şûn de li Dêrsimê jî heman qirkirin û komkujî ji aliyê dewleta Romê ve tê kirin. Seyid Rıza li ser hevdîtineke bi rayadarên dewletê re diçe bajarê Ezirganê. Lê weke gelek kesan dewlet wî jî dixapîne û li ser sozê xwe namîne. Li ser rêya Ezirganê Seyid Rıza tê girtin. Pêre pêre wî dibin bajarê El Ezîzê û bi gelek hîle û bêedaletî biryara îdama wî didin. Di 15 meha mijdara 1937 de li El Ezîzê tê bidardakirin. Daxwaza wî ya dawî ew bû ku wî berî kurê wî bidarda bikin. Lê dewletê ev tişt nanî serî û kurê wî berê wî bidarda kir. Êşa lawîtiyê êşa kuştina kurê wî pêdan jiyandin û Seyid Rıza jî bi vî awayî di 15 meha mijdara 1937 de dardakirin.